Em amade ne ji bo gotina Xwedê, gotina Xwedayê xwe bibîsin, ka Xwedê çi dixwazê ji me re bêje. Ka Xwedê dixwazê çi nameyê bigihîne zarokên xwe. Ez ê ayetkê bixwînim ji Şîretên Silêman an jî Meselokên Silêman. Ew pirtûka ye ku Pêxember Silêman tê de gelek şîret li zarokên Xwedê dike. Di vir de ji me re di beşa 18 de û ayeta 21ê dibêje, Jiyan û mirin di destê zimên de ye. Em tev dizanin zimên çi ye, ne wilo ye? Jiyan û mirin di destê zimên de ye. Kesên jê hez dikin ne ji zimên, ji axaftinê, ji dengkirinê. Kesê jê hez dikin çi bi wan tê? Wê ji berê wî, ji berê zimên, ji berê wê axaftinê, ji berê hezkirina wan ji axaftinê re, ji ji dengkirinê re. Wê ji berê wî bixwin. Helbet, madam tu diçînê, tê rakê. Vê van gotina ji me re dibêje, mirin û jiyan di destên zimên de ye. Em karîbin guhdariya gotina Xwedê bikin, em karîbin guh bidin gotina Xwedê xwişk û birayê min. Em îro di gotina Xwedê de mijûl bin, neteemmel fî kelîmet Allah, Xwedê dixwaze ji me re li ser vî endamî, li ser vî udwê biçûçik, ev endamê biçûçik, Xweda dixwaze ji me re bidî xuyakirin ku mirin û jiyan ji wir derdikeve, mirin û jiyan ji vî endamê derdikeve. Ev endamê biçûçik, biçûçik e, endamekî biçûçik e dihêle ku însan peyva bêje, dengkirinê bike, axaftinê bike. Lê ev endamê biçûçik dikare mucîzatan çêbike û dikare mirinê jî bide. Hem dikare mucîzeta çêbike, hem jî dikare bibe sebeba mirinê, sebeba hilweşînê, sebeba demarê, sebeba şer. Ziman. Silêman ji me re dibêje, Pêxember Silêman ji me re dibêje ku mirin û jiyan di destê zimên de ye. Çiqas car em pê fikirîne di bandora vî zimanî de, vî endamî de, tesîr hada lisan, hada udw. Em çiqas car pê fikirîne. Em çiqas car me kiriye fikirê xwe de ev endamê biçûçik mirin jî û jiyan jî di destê wî de ye. Endamekî biçûçik e. Lê hem dikarê bihêlê jiyana te di mirinê re derbas bibe û hem jî dikarê jiyanekê bidê te. Jiyanekê bidê mala te, jiyanekê bidê karê te, jiyanekê bidê canê te. Dawid wexta ku canê wî xemgîn bû, bi gotina xwe teşcîh dikir. Çima tu xemgîn î hey canê min? Hêviya xwe bi Xwedê ve girê bide. Çima? Dibê ji ber ku rewşa te bi çi rengî derbas bibe ez ê hîn pesnahiya Xwedayê xwe bidim. Xweşî bê an jî xerabî bê ez ê pesnahiya wî bidim. Canê xwe teşcîh dikir bi wan gotinan. Ji ber vê ya Kitêba Pîroz ji me re dide xuyakirin, ji me re li ser vî endamî dibêje ziman. Ziman ne ew bi rastî ne çêrî vî vî endamî dike, vî parçeyê goşt. Ne çêr vî parçeyê goştî biçûcik dike. Lê belê çêl peyvên me dike, axaftinên me, dengkirinên me. Li ser peyvê, li ser wê disekine, li ser wê ji me re dibêje. Ew nabêje ev endamê, ev endamê yê biçûcik, ev parçeyê goştî biçûcik. Na. Ew dixwaze ji me re bide xuyakirin peyvên me, gotinên me. Peyv û gotinên me, ew gotinên ê ji devê me derdikevin. Jiyan û mirin di wir de. Helbet jî ku zimanê te tune bê, tu nikarî biaxivî. Ji ber vê ya ev parçê ê goşt dihêle ku gotinên di dilê te de, ê di fikirê te de derkevin, bibin deng û bên bihîstin. Gotinên me, gotinên ê ku Xweda dixwaze li ser wan îro bisekinê, ev ê ê ku jiyan û mirin di destê wan de ye. Ev gotinê hanê ne tenê dengeke ji devê me derdikeve. Ne tenê dengeke ji devê me derdikeve lê belê ew tova, bizûr, bizra. Ew toveke tê çandin, her roj em wê tovî diçînin. Ev peyvên me, axaftinên me toveke em her roj ji bo jiyana xwe em diçînin û yê rojek werê em ê berê wê rakin. Berê vî tovê hanê ê ku me çand em ê rojekê ji roja em ê rakin. Heger mirin bê an jî heger jiyan bê. Îcar tu bi xwe bifikire. Ew tovê ku tu diçînî çi ye? Tu tovê mirinê ji xwe re diçînî? an jî ê jiyanê. Her roj çavê xwe te vedikê ji bo rojeke din. Tu rojeke nû bi ser jiyana xwe ve zêde bikê, bi ser emrê xwe ve tu zêde bikê. Tu çi tovî diçînê di wê rojê de? Tovê mirinê ye, lê tovê jiyanê ye. Bi me re pê bifikire. Çawa peyv, axaftin, gotin, çawa peyv dikarê jiyanê çêbike, jiyanê bidê, çawa dikarê? Wexta ku em bi peyvê difikirin an jî em li ser peyvê tiştekî dibêjin, ev peyva hanê ya ku ji devê me derdikevê, hêzeke gelekî mezin di wê peyvê de heye. Hêzeke gelekî mezin tê de heye hem ji bo avakirinê hem jî ji bo teşcîa mirovan û ji bo bilindkirina mirovan. Hêzeke mezin tê de heye. Peyvê me, xwişka min telefona xwe bigire ji kerema te re, dikarî derkevê derve û tu telefona xwe temam bikî. Peyva me a ku ji devê me derdikeve, hêzeke gelekî mezin tê de heye, hem ji bo avakirinê, hem ji bo teşcî'ê û hem jî ji bo bilindkirina mirovan, bilindkirina me, bilindkirina canê me. Çima tu xemgîn î hey canê min? Hêviya xwe bi Xwedê ve girê bide, ji ber ku hîn ez ê pesnahiya wî bidim. Bala xwe bidiyê de, wexta ku Xudan Îsa Mesîh Wexta ku li hember mirovekî nexweş disekinî, çawa şefakirin dida wî mirovê nexweş? Bi gotinên xwe, dema ku gote wî wî ew nexweşê ê ku li gola Hizda bû, birket Beyt Hizda, 38 sala ew mirov li benda şefakirina xwe bû. Mesîh hat li ber wî sekinî got, Tu dixwazî şefa bibî? Helbet ez dixwazim. Got, Rabe raja nivîna xwe û bimeşe. Şefa bû. Bi çi Mesîh gotinik ji wir got, bi gotina xwe wî şefa kir. Dema ku li li ber tirba Lîazar sekinî, Lîazar ê ku bûbû çar rojî wî miribû. Bi gotina xwe Lîazar fitiland heyatê. Lîazar derkev derve. Ji tirbê derkev derve. Bi gotina xwe jiyan daye de. Wexta ku Mesîh li hember pêlên behrê sekinî û jê re got, Rawesta, bêdeng be û aramiyeke pir mezin çêbû, hidûeke pir mezin çêbû. Bi çi? Bi gotina xwe ev tiştê hene kir. Mesîh bi gotina xwe şefakirin da, jiyan da, aramiyek da bi gotinên xwe. Dikarî ji min tê ji min re bêjî ew Mesîh e. Lê hayrê jê hebe, Rihê Mesîh îro di dilê te de ye madem te baweriya xwe bi Xudan Îsa Mesîh anî. Û Mesîh got, Yê baweriya xwe min tînê, ew ê ne tenê karê min bike, lê belê yê jê yê karê jê meztir jî bike. Ji çima? Ji ber ku rihê wî di dilê te de ye îro. Bi navgîniya vî sultanî, vê rêyadarî tu dikarî Mesîh ew sultan da te ku dikarî vê jiyanê bidê, dikarî vê şefakirinê bidê, dikarî vê aramiyê bidê wî cihê tê de. Bi vî rengê hanê jî peyvên me dikarin ku bibin sedema jiyanê ji bo mirovên din. Jiyanê bidê mirovan. Peyvên me, axaftinên me, dengkirinên me. Em dikarin bi navgîniya wan jiyanê bidin mirovan. Dema ku peyvê xwe em bi hezkirin û zanyariya Xudan Îsa Mesîh bikar bînin. Bi hikmet we mehebbet el-Mesîh el-munsekibe fî qulûbîna. Dema ku em bi wê hezkirinê û wê zanyariya Rihê Xweda ya ku ketiye dilê me de em peyvên xwe bi kar bînin, helbet yê peyvên me bibin sebeba jiyanê ji bo me û ji bo mirovên din jî. Dema ku bi peyvên xwe em mirovan teşcî bikin. Mirovekî ku şikestiye, dilê wî şikestiye, birîndar e, yê peyvên me bibin ji bo jiyanê ji wî mirovî re. Dema ku em bi hezkirin û zanyariya Xwedê em bi kar bînin. Dema ku em bi sozên Xwedê, em bi sozên Xwedê biaxivin li ser jiyana xwe û jiyana mirovan, mirovên din, ser zarokên xwe. Ser pêşeroja wan, musteqbelê wan. Dema ku em bi sozên Xwedê li ser wana em bêjin. Dema ku em mirovan di duayên xwe de bilind bikin. Ew mirovên ê bi hewceyî duayê ne, ew mirovên ê bi hewceyî ku kesek wa bînê ber Xwedê, bînê mehdera Xwedê. Wexta ku em ji bo zarokên xwe dua dikin, wexta em ji bo mirovekî şikestî, dilşikestî bê, mirovekî dilê wî birîndar e, mirovekî nexweş bê, dema ku em ji bo wan dua dikin, em wan mirovan radikin. Bi vî rengê hanê em dikarin jiyanê bidin mirovekî, bidin dilekî ku ber bi mirinê ve diçû. Dema em bi hezkirin û zanyariya Xwedê gotinên xwe bêjin. Dema ew gotin, dema ew peyvê ji devê me derdikevin, bi hezkirin û zanyariya Xwedê derkevin, helbet ew dilê ê ku ber bi mirinê ve diçûn, dikarin ew peyvên me wî dilê vegerînê, jiyanê bidiyê de. A di diya jî ku em pê bifikirin, peyv çawa dikarê mirinê çêbike? Me got çawa dikarê jiyanê çêbike? A pê bifikirin çawa ew peyv dikarin mirinê çêbikin? Dema ku gotin gotinên me, peyvên me ew wek şorekî ku dikujê. Şorek di destê mirovekî de ye û ew mirov kuştinê dike. Peyv bi vî rengî, dema ku peyv bi vî rengî bê, helbet yê mirinê çêbike. Wexta ku peyv bibe wek şorekî di destê yekî ku kuştinê dike. Bi sebeba vay peyvê hanê, va axaftin û dengkirinê hanê, em dibînin çiqas çiqas dil birîn bû. Dema ku peyv ji devê kesekî derket, ew peyva hanê wek şorekî kuştinê dike. Çiqas dila birîndar dike. Dema ku gotineke hişk em ji kesekî re dibêjin, gotineke ters em ji kesekî re dibêjin, çiqas ew kesê hanê dilê wî birîndar dibe. Wexta ku em gotineke ters an jî gotineke gotineke wilo mirov dişkînê, wexta ku em ji kesekî re dibêjin xewnek wî mezin heye an jî xewnên wî hene, ne yek tenê, pir xewnê wî hene. Wexta em gotineke ters, gotineke ku ku mirov dişkînê, wexta em jê re dibêjin çiqas xewn hene şikestin, winda bûn, sekinîn. Bi sebeba wan gotinê ê ters, wan gotinê ê ku mîna şûrekî kuştinê derdikeve. Bi sebeba wana. Gotin, ew gotina a ku şek bi şek derdikeve. Ew gotina ku şek li ba kesekî çêdike. Ew gotina şekê çêdike dihêle ku bawerî bimre. Gotina şek baweriyê dikuje. Gotina ya ku bi esabiyet, bi hêrsbûn derdikeve, ew gotina hanê têkiliyan xera dike, tudemmer al-alaqat. Gotinên ê ku tijene bi deyndarî, îdanê, em mirovan deyndar dikin. Ew gotinê ê ku tijene ji deyndariyê, hêviyê dixeniqîne. Texnuq el-emel. Dema ku gotinên me tije bin ji deyndariyê, îdanê, tije bin ji îdanê hêviyê dixeniqînin. Pêxember Yaqûb di nameya xwe de an jî şandî Yaqûb, Resûl Yaqûb di nameya xwe de beşa sisiya û ayeta 50 ji me re van gotina dibêje. Bi vî awayî ziman bi vî awayî ziman jî endamekî piçûçik e. Lê bi tiştên mezin pesnê xwe dide. Endamekî piçûçik e, bi tiştên mezin pesnê xwe dide. Binerin, çirûskeke biçûk e, çi dike? Dikare daristaneke pir mezin bişewitîne. Gotineke piçûçik, bi navgêniya wê gotineke piçûk, wê gotina piçûçik, wê peyva piçûçik, tu dikarê jiyanekê bişewitîne. Endamekî piçûçik e, dikarê daristaneke mezin, daristan hûn dizanin çi ye? Xabe. Daristaneke mezin dişewitîne. Ev endamê biçûçik. Ji ber vê ya bi vî rengî wexta ku em peyvên xwe bi kar tînin, em dikarin mirinê çêbikin. Em dikarin bi wan peyva mirinê çêbikin. Bi sebeba gotineke çûçik, gotineke bêhiş ji devê me derdikeve, Em çiqas dibînin bi sebeba wê gotina piçûçik a ku bêhiş ji dev derdikeve çiqas malbat xirab bûn. Aîlet tedemmerat. Çiqas têkilî sekinîn, xelas bûn, întîha bûn. Bi sebeba gotineke ku bêhiş derket çiqas mirov şahiya xwe winda kirin. Sebeba gotineke biçûçik, peyveke biçûçik. Ew peyva a ku ji devê me derket wek şûrekî, şûrekî kuştinê. Bi sebeba wê gelek malbat xera dibin. Carekê min çîrokek got li ser vî tiştê hanê. Dibe ku mirovek were ba te, mumkin e cîrana te bê, mumkin e eye keseke din bê. Dema ku bê cem te, min got ev çîrok bi vî rengî, min got jinek welidî, zarokek jê re çêbû. Û mêrê wê pê şa bû. Bi wî zarokê şa bû. Bes tiştek jê re neanî, ti diyarî jê re neanî. Cîrana wê, hevala wê, xwişka wê hat ba wê na jê re got, Me wexta ku tu welidî, mêrê te çi ji te re anî? Tiştek ji min re neanî. Lê pir şa bû û pir bi zarokê jî şa bû. Tenê wilo. Bala xwe bidiyê de. Ev gotin got, tiştek din negot. Feqîrê tiştek din negot. Tenê tenê bes şa bû, tiştek ji te neanî, gustîlkek, bazinek, qitaek zêt tiştek ji te neanî. Ma tiştek ji me neanî. Tenê şa bû. Tenê wilo. Bi vî rengê hanê an jî bi vê gotina hanê çi bibêjin kê re çê? Rast e mêrê min ji min hez nake. Rast e mêrê min îhtîmamê min nake. Rast e. Ge hez kiriba û îhtîmam kiriba, yê tiştik kiriba, yê tiştik ji min re anîba, diyariyek. Waye filanê wilo kir mêrê wê jê re, filanê wilo kir û tê têkevê Facebook û Mêsbûk de û tê bibînê eva hanê welidî mêrê wê wilo kir, eva hanê zarok jê re çêbû mêrê wê wilo kir. Ê mêrê min çi ji min re kir? Bi sebeba vê gotina hanê û bi sebeba vî fikirê hanê ê ku dest pê kir bi rengekî selbî îcar difikirê, jin dengkirina wê bi mêrê wê re hat guhertin, teamula wê bi mêrê wê re hat guhertin, rojek dido mestir bû, dawiyê gihişt ku derê jin hat berdan. Bi sebeba çi? Tenê wê gotina biçûçik. Tiştek ji te nehat. Tenê şa bû, diyariyek ji te neanî. Bi vî rengê hanê em dibînin peyveke biçûçik mirinê çêdike. Mirin çêkir, malbatik xerab bû. Zarok in, man bêdê û man bêbav. Hem dê jî çû û hem bav jî çû. Bi sebeba peyveke biçûçik. Peyv di rojên xwe de em çi ixtiyar dikin? Gelo em ixtiyar dikin jiyanê biçînin an jî mirinê? Em ixtiyar dikin tovê jiyanê em biçînin lê em tovê mirinê ji bo heyata xwe em biçînin. Em çi ixtiyar dikin? Bi navgîniya peyvên xwe em dikarin ixtiyar bikin gelo em ê jiyanê bibînin lê em ê mirinê bibînin. Em ê jiyanê rakin, em ê tovê jiyanê rakin lê em ê tovê mirinê rakin. Her roj ev ixtiyara hanê li ber pêşiya me ye. Her roj ev hilbijartin, ixtiyar li pêşiya me ye, li ber me ye. Gerek em vê qerarê bidin, em vê biryara hanê ji xwe re bidin. Bê bifikire ji xwe re. Gelo tu peyvên xwe tu ji bo ji bo ku tu jiyanê bidên mirovên din tu bi kar tînî, lê tu peyvê xwe ji bo mirinê, ji bo şikestina mirovan, ji bo ku tu dila birîndar bikî, ji bo tu malbata xwe re bikî, tu ji bo çi? Tu ji bo çi gotinê xwe bi kar tînî? Ev ixtiyar, ev biryar li pêşiya te ye. Her roj, her roja ku tu çavê xwe vedikî, ev li pêşiya te ye. Tê wê biryarê bidê, wê qerarê. Ez ê îro bihêlim peyvên min tovê jiyanê bin. Lê tu dikarî bêjî ez dixwazim ku tovê mirinê bin jî. Gotinên te, peyvên te, tu bi hezkirina Mesîh bihêlê ji devê te derkevin an jî dema ku tu bihêlê bi hezkirina Mesîh derkevin, yê hezkirina Mesîh bidin xuyakirin. Lê heger tu biryarê bidê ku tu tovê mirinê biçînê, Helbet tu çi dikî? Tu dihêlî şerra Îblîs, xerabiya Îblîs bê xuyakirin. Îja tê ixtiyar bikî. Tu dixwazî di navgîniya gotinên te çi bê xuyakirin? Hezkirina Xwedanê Îsa Mesîh ya ku ketiye dilê te de, lê şerra Îblîs yê ku dixwazî bi navgîniya te derxînî û bidî mirovan. Ev her roj, ev qerar li ber te ye. Îro, bihêle ku îro sebeba vê qerarê bê ji bo te. Ino tu îro ji vê lehza hanê de, îro tu ji vir dernekevî heta ku tu vê qerara hanê bistînî. Tê nehêlê peyvên te çi bidin, jiyanê bidin an jî mirinê bidin. Biryarê ji xwe re bide, qerarê ji xwe re bide. Tê peyvên xwe bi kar bînî ji bo avakirinê lê ji bo hilweşandinê li li hedin. Tê peyvên xwe ji bo çi bi kar bînî? Tê bi peyvên xwe mirovan pîroz bikî an jî tê lanetê li we bînê. Bi peyvên xwe tê mirovekî aştîxwaz bê, lê tê mirovekî ku li pevçûnê digerê, pevçûnê di nav mirovan de çêbikê, şer di nav mirovan de çêbikê. Bi navgîniya peyvên xwe tê sozên Xwedê diyar bikê, îlan bikê an jî tê gazina û gotinên ê xerab tê li ser mirova bêjê. Tê bi navgîniya peyvên xwe çi bikê? Îro tê vê qerarê bidê. Ev tiştê hanê Xweda dikê nav destê te de. Vê qerarê Xweda dikê nav destê te de, li ber te ye. Kesek ji ber te ve nikarê wê qerara hanê bistînê. Tê ji ber nefsa xwe de vê qerara hanê her roj tê ji xwe re bistînê. Tu mihtacî ku her rojê. Tu vê qerarê bistînî. Îro ya Xudan. Îro ez ê bihêlim ku peyvên min tovên jiyanê bin, ne ê mirinê bin. Bi navgîniya peyvên xwe, bi navgîniya dengkirinên xwe ez ê bihêlim hezkirina te mirov bibînin û nas bikin. Û ez nahêlim ku şerra Îblîs bê belakirin, lê belê hezkirina te û sozên te li ber çavê her însanekî bin. Bike dilê xwe de ku tu her roj bi kêmanî sê gotinên îcabî, sê gotinên rind dibêjî. Sê gotinên rind li ser nefsa xwe, li ser pêşeroja xwe, musteqbelê xwe, li ser malbata xwe, zarokên te, li ser zewaca xwe, li ser karê xwe û li ser mirovên derdora te. Bi kêmanî her roj sê gotin li ser xwe, li ser zarokên xwe, li ser mirovên din. Her rojê bi kêmanî sê gotinên îcabî, sê gotinên rind. Xwe tedrîb bike, nefsa xwe tedrîb bike. Xwe tedrîb bike ku ji dêvla tu gotinên xerab bêjî bêdeng bibe. Xwe tedrîb bike li ser wilo. Bedela ku tu gotineke xerab bêjî devê xwe bigire. Tişkî mebêje. Ez zanim zehmet e ji bo te. Bes carekê, du carekê têkarî bê. Dema tu xwe tedrîb bikê têkarî bê. Tu bêdeng bibê ji dêvila ku tu gotineke xerab dibêjî. Gotina Xwedê, gotina Xwedê ji xwe re bike merce, bike bike lêvegerîn. Ew mercea ya ku dema tu bixwazê gotinên jiyanê tu bidê li gotina Xwedê vegere. Dema ku tu her roj gotina Xwedê bixwînî, gotinên jiyanê, tovên jiyanê yê di dilê te de hebin. Yê ew embara te, mexzena te yê tije bê ji gotinên jiyanê yê hebin. Têkarî bê ji bedêla gotinên xerab tu gotinên jiyanê didin, tu wan bêjî. Xwe te dirîb bike, li gotina Xwedê vegere. Bere gotina Xwedê ew bingeha te bê, ew mercea te bê. Ji bîr neke. Ji bîr neke ku gotinên îro tu diçînî, piştî çend roja tê wan gotin, tê berê wan gotina rakî. Ew tovê tu îro diçînî, piştî demekê yê derkevin û tê wa rakê, tê berê wa rakê, tê ji berê wa bixwînî. Berê wa yê bibe sebeba jiyanê ji bo te an jî mirinê ji bo te. Ji ber vê ya tovê jiyanê ji xwe re biçîne. Bi dûrî tovê mirinê bikeve. Da ku Xwedê jiyana te bihê ku jiyana te sebeba bereketê bê, hem ji bo zarokên te, hem ji bo mirovên derdora te û ji bo nefsa te jî. Em ê pê bisekinin û dua bikin. Aleluya. Tu dikarî bi min re dua bikî? Bi van gotinên çûçek di dilê xwe li ber Xwedayê xwe veke îro û tu jê bixwazê Xudan Îsa Mesîh were ya Xudan bi rihê xwe û bi hezkirina xwe dilê me tije bike. Weke ku rojekê ji rojan Te bi komirê ya Xudan lêvên Îşaya pak kir, îro lêvên min jî pak bike. Bihêle ku gotinên min, peyvên min, dengkirinê min ya Xudan bibin kaniya jiyanê. Li min bibûre hey Xudan. Li min bibûre ku rojekê ji rojan bi gotinên xwe Min jiyana mirovekî xera kir an jî min dilê mirovekî birîndar kir. Lêvên me pak bike hey Xudan. Bêle ku axaftinên me pak bin. Dilê me jî pak bike ya Xudan bi navgîniya hezkirina xwe û ruhê xwe yê pîroz. Bêle peyvên me sedema bereketê bin ji bo me, ji bo malbatên me. Û ji bo dost û hevalên me jî, ji bo mirovên derdora me hê Xudan bihêle ku peyvên me sedema bereketê bin, sedema pîrozbahiyê bin ji bo wan. Alîkariya me bike ya Xudan ku em rûmeta te bidin xuyakirin. Ku rûmeta te li ser me xuya bibe. Bihêle ku ya Xudan em hezkirina te bidin xuyakirin. Û jiyana me, peyvên me, karê me nebe sebeba ku şerra Îblîs, xerabiya Îblîs bê xuyakirin. Lê belê hezkirina te bê xuyakirin. Di riya jiyana me re, di riya peyvên me re alîkar be me re hey Xwedan. Ku peyvên me tovên jiyanê bin û nebin tovên mirinê hey Xwedayê me. Te pîroz dikim ku her tim di dengê zarokê xwe dibîsî hey Xwedan di her xwestekekê de, di her daxwaziyekê de, di her duayeke ku zarokên te dikin ya Xwedan li ber te tu dibîsî û tu pêk tî. Ji bo zarokên xwe jî em dua dikin. Wan pîroz bike, wan geş bike di jiyanê de, wan geş bike di baweriyê de, wan geş bike di hezkirina di hezkirinê de hey Xwedan, hezkirina wan ji te re tê de wan geş bike bi navê Xwedan Îsa Mesîh. Spasiya te dikin, tu dengê me dibîsê û tu pêk tînî. Nehmeta Xwedan Îsa Mesîh û hezkirina Bavê me ezman e û beşdariya Ruhê Pîroz di jiyana me teva de bê û tê de bidomîne bi navê Xwedan Îsa Mesîh. Amîn.